Giyadîna me giyadîneke mezin e. Giyadîneke dengbilind e. Giyadîneke netik fire ye. Meydana wê meydaneke dirêj e yanî qisa nîne. Em berê de Kurd in, bavê me Kurd e, kalkê me Kurd e, pîrka me Kurd e, em hez dikin zarê me Kurdî biêwirin. Giyadîn nehatiye heyatê. Hîkaya Giyadînê zehf niviya de maye, neçe sêrî. Em hez dikin vê carê hîkaya me durt durtliq here sêrî ew kere keser nava dil cigerê me de qe nemîne. Hûn ereba siyar dibin, hûn uçaxa siyar dibin, hûn teyara siyar dibin, zarê me jî hê bi hespa ve diçine zozanê. Rê tune, dir tune, Qayîmê davê jî nahêle hîkaya me here sîrî. Qayîmê nevê jî hîkaya me yê durt durtliq here sîrî da. Em hiz nakin vê cayê qayîmayîn çêbe. Giyadîn eslê wê, temelê wê, hîkaya wê, deftera wê, Qur'ana wê, kitêba wê kurmancî ye. Em hiz dikin dînê xwe, îmana xwe nevêjin. Namûsa me heyseta me ye, dînê me ye, îmana me ye, xîreta me ye. Bîr kere xîreta xwe navêjin. Em heta serê me hebe, zarê me hebe, neviyê me hebe, nevî çirçirkê me hebe. Weysêta bav kalê xwe em tu carî erdê naxin. Em tu carî ey weysêtî nafiroşin. Em tûka xwe tûk in, em li erdê gere ma ey tûka xwe hîva kesî va nehêlin. Em ê bi xwe pîx bine ser tûka xwe. Em tûka xwe hîva piyê kesî va nahêlin. Hiz nakin kes me ezilmîş ke. Hiz nakin yanî dîroka me xirab e. Ijdan hinde, xîret hinde, îman hinde. Yanî hema hûn Ser linga bisenin, ser ziman bisenin. Em ji wan ez demekî, em ji wan e wextekî. Isa nîne, isa ne da. Eva giyadîn hingî çi ye gund giş kuylî ye. Dizane kuylî ne, dizanin yanî gicê kuyla zêde ye, kuylî natewe, pişta kuylî nayê erdê manîkî digre qayîm. Ê qayîmê ha bavêje ha bavêje. Tu kurdê xwe bikuje, kurd xwe nakuje.